Ziman de rola gencîneya peyvan, adar jiyan. Bingeha têkiliyên mirov a herî girîng ziman e. Ziman tenê ne di navbera kesan de, di pêkhateyên giştîyên civakê de, di pêwendî û danûstendina di navbera mirovan û pêkanîna pêkhateyên çandî û civakî de jî roleke, diyarker û girîng dilîze. Bikaranîna ziman ji aliyê medya, siyaset, perwerdehî, wêje, huner û muzîkê de jî têgihiştina civakî pêkdîne. Li gel ku bikaranîna zimanê erînî û tevgir têkiliyên rojane xurt dike û dibe sedema yekîtiya civakê, bikaranîna zimanê neyînî jî têkiliyên mirovî yên rojane qels dike û dibe sedema parçebûna civakê. Bikaranîna zimanê erînî û tevgir tenê di têkiliyên rojane bêdewiyên civakî de di hemû qadên jiyanê de ji bo her kesî binbarî berpirsyariyeke jêneger e. Her civak xwediyê ziman û şêwazek xweser û taybet a ragihandinê ye. Ziman amûra ragihandinê ya herî girîng e ku raman, hest û niyeta mirov diyar dike. Çawa ku bikaranîna ziman a rast û durust pêwendiya navbera mirovan xurt dike, bikaranîna nerast û durust jî têkiliyên navbera mirovan qels dike. Berî ku cudayiyên çandî werin paşguhkirin, divê were zanîn ku her civak xwediyê ziman û şêwazeke cuda ya vegotinê ye. Têgihiştin û rêzgirtina van cudayiyan di têkiliyên mirovan ên civakî de jingehek avakertir û têgihiştitir pêkdîne. Mirovên ku di cîhana gilover de bi civak û çandên cuda re têkiliyê datînin, divê pêşî cudayiyên çandî, civakî, aborî û bikaranîna peyvên bi bandor li ber çavan bikirin. Ji ber ku ziman amûra bingehîn a pêwendiya navbera mirovan e, ji ber ku ev pêwendî jî diviyatiyeke civakî ye, bi vê nevê ye, divê her mirov xwediyê gencîneyeke peyvan a dewlemend be. Çawa ku vegotin, axaftin, derbirin û famkirina hest û ramanê bêyî ziman pêkan nabe, bikaranîna ziman jî tucar bêyî dewlemendiya gencîneya peyvan pêkan nabe. Gencîneya peyvan a mirovekê çi qas xurt be, têkiliyên wê wêyên civakî jî ew qas xurtin. Gencîneya peyvan a mirovekê çi qas qels be, têkiliyên wî wê jî ew qas qelsin. Lewre dewlemendiya gencîneya peyvan hem hebana peyvên rojane xurttir û hem jî vegotin û têgihiştina axaftinê hêsantir dike. Ev yekşî asta şarêzebûna mirov û bikaranîna behreya zimanê ku pê de axive, dixwîne, dinivîse û dibihîse nîşan dide. Her ku gencîneya peyvan, heban û ferhenga zimanê mirov xurt û berfireh dibe, derbirina hest û hizirên mirov jî ew qas zelal, watedar û bedewtir dibin. Xurtbûn an ji qelsbûna gencîneya peyvan hem li ser axaftina rojane hem jî li serketina akademîk bandorê dike. Her wekî din jî têgihiştina xwendinê, behreya nivîsandinê, şiyana derbirinê, jiyana karsaziyê û serketina pîşezaziyê jî rasterast têkildarê gencîneya peyvan e. Di têgihiştinê de jî rola gencîneya peyvan pir girîng e. Piraniya têne gihiştin an jî têgihiştina şaş ji ber hilbijartina peyvên çewt û kêmaniya peyvan e. Ji bo pêşî lêgirtina vê yekê, divê hem gencîneya peyvan were xurtkirin, hem jî zimanekî zelal, safî û xwerû were bikar anîn. Ji bo tiştên ku tên gotin, baş û rast werin famkirin, divê peyv û hevok bi baldarî bên hilbijartin. Dibe ku hin peyv bi niyeteke baş jî werin bikar anîn, belê gava ku rast neyên bikar anîn, dibe sedema têgihiştineke neyînî. Ev rewş bêtir li cihê kar, di têkiliyên malbatî û civakî de derdikeve holê û dibe sedema alozî û gengeşiyên civakî. Her wiha ji bo pêwendî û danûstendinên erînî, divê behre û cerbeziyên bi bandor ên guhdarkirinê werin pêşxistin, da ku mirov hevdû baştir fam bikin û tê bigêjin. Yek ji rêyên herî girîng ên pêkanîn, bikaranîn û parastina zimên, dewlemendkirina gencîneya peyvan e. Pêşvebirin û parastina zimên, rastderê girêdayî gencîneya peyvan û bikaranîna rast a peyvên bi bandor e. Gencîneya peyvan ne tenê bigotinan, bixwendin, guhdarîkirin û şêwaza vegotinê jî dewlemend dibe. Gencîneya peyvan, ragihandina civakî hêsantir û pêwendiyên navbera mirovan xurttir dike. Di têkiliyên mirovan de ji bilî gotinan, zimanê hevpar, rû û îşaretan jî rolek mezin dilîzin. Em hestên xwe ne tenê bigotinan, bi zimanê laşî jî îfade dikin. Ji ber vê yekê danûstendina ku bi zimanê laşî ahengdar tê piştgirîkirin, têkiliyên mirovan xurttir dike. Liv û bi zavên çavan, domandina helwestek vekirî û piştgirîkirina vegotinê bi bikaranîna destan dibe alîkar ku kesên pêşberî mirov peyamê baştir fam bikin.
Gencîneya peyvan yek ji hêmanên zimanî yên herî girîng e ku şiyana mirov a têgihiştin û derbirinê baştir dike. Gencîneya peyvan a dewlemend derbirina hest û ramana mirov bi bandortir û rewantir dike. Fêrbûna peyvên nû yên ku xwendin, nivîsandin, bihîstin û axaftinê xurtir dikin, bergeha têgihiştinê berfirehtir û ragihandina zanyariyên civakî jî kûrtir dikin. Ji ber vê yekê xwendina birêk û pêk, metnên cuda û bikaranîna peyvên nû di jiyana rojane de jî rêyên herî bi bandor ên dewlemendkirina gencîneya peyvanin. Gencîneya peyvan ramana mirov xurtir, şiyana ramana analîtîk û behreya çareserkirina pirsgirêkên civakî hêsantir, têkiliyên mirov ên çandî û civakî baştir dike. Hebûna hebana peyvan a dewlemend dike ku mirov li ser mijarên cî nîqaşan bike û di civakê de xwe baştir îfade bike. Bêguman ji bo dewlemendkirina hebana peyvan jî pêdivî bi hin rê û rêbazên bingehîn heye. Em dikarin çend rêbazên bingehîn bi vî awayî rêz bikin. Yek, xwendina birêk û pêk, xwendina cûreyên berhemên mîna roman, gotar, ceriban, helbest, mamik û her wekî din. Du, nivîsandina birêk û pêk, xwendina rojnivîsk, nivîsandina gotar an jê ristina helbestan û her wekî din. Sê, bikaranîna lênûska peyvan. Rêbazek bi bandorek û peyvên nû yên fêrbûyê dê lênûskekê de werin berhevkirin û di hevokan de werin bikaranîn. 4. Lîstina lîstikên peyvan. Xaçepirs, tiştonek, qitik, têderxistinok û her wekî din. 5. Guhdarîkirina bi bandor. Gotûbêj, hevpeyvîn, guhdarîkirina stran, bi wêj û gotinên pêşiyan û her wekî din. Di axaftina bi bandor de rola ziman pir girîng e. Axaftina bi bandor rasterê bi bikaranîna peyvên rast vekirê daye. Di axaftin û nivîsandinê de bikaranîna peyvan çi qas rast be bandora gotin ve gotin û derbirinê jî ew qas bi bandortir dibe. Bêguman hin hêmanên sereke yên axaftina bi bandor hene. Yek, derbirina safî, zelal û xwerû. Divê di axaftin û nivîsandinê de zimanekî sade û têgihiştî ku nebe sedema tevlihêviyê were bikaranîn. Du, di axaftinê de teql û kirpandin. Divê gotin rast û di cih de werin bikaranîn û li gor wateya xwe werin kirpandin. Sê, zimanê bedenê. Zimanê laşê di dema axaftinê de jî amûreke ragihandinê ya bi bandore. Lev û bi zavên rû û awirên çav bandoreke pir mezin li ser axaftin û vegotinê dikin. 4. Hilbijartina peyvan. Hilbijartina peyvên ku ji bo guhtar û temaşevanan guncal tê dîtin, têgihiştina axaftinê baştir û mîsoger dike. 5. Herîkbarî. Di axaftinê de rîtmeke diyar û axaftina bê navber bala guhtar û temaşevanan zêde dikişîne û bandoreke erênî dihêle. Wekî encam. Dewlemendkirina gencîneya peyvan têkiliyên mirov xurtir, vegotina mirov bi bandortir û têgihiştina wê hêsantir dike. Dewlemendkirina gencîneya peyvan bandoreke erênî li ser têkiliyên mirov ên civakî dihêle û xewlehiya wê zêdetir dike. Dewlemendkirina gencîneya peyvan asoyê hizrîna mirov berfirehtir, axaftin û bilêvkirina peyvên wê durstir dike. Dewlemendkirina gencîneya peyvan xwendina mirov lezgîntir dike û ji berkirina peyvan hêsantir dike. Dewlemendkirina gencîneya peyvan bîra mirov xurtir û jîrayiya wê zêdetir dike. Dewlemendkirina gencîneya peyvan zimanê mirov pêştir dixe û ferhenga zimanê wê mayîndetir dike.